guhdarên hêja, qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em carekê din pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murad di bernameya berê de meqala Tertullianus kiribû, jiyana wî, nêrînên wî, felsefî, berhemên wî me behsa van kiribû. Di vê bernameyê de em qala kîjan filozofî bikin. Belê sezgîn wek te got me qala Tertullianus kiribû. Ji bo Tertullianus me berê xwe dabû Afrikaya Bakur û em çibûn bajarê Kartacayê, aliyê Tunusê bû. Niha em dîsa vegerin bajarê İskenderiyê û em ê qala Origenes bikin. Origenes navekî xweş gotina wî ji rehet gotina Tertullianus hîn jî zehmetiyê dikişînim. Zehmet bi birastî. Tertullianus hem navê wî hem ev hinek em jê sar bûn. Başa Murat em dest pê bikin wek her car em dîsa ji jiyana wî dest pê bikin. Origenes kî ye, li ku jiyaye, hinek li ser jiyana wî agahî bideme hema dûr em dest bi felsefeya wî, fikr û ramanên wî bikin. Origenes di sala 385 de li bajarê İskenderiyê tê dünyayê çê dibe. Di bernameyên berê de gava me qala Clement û Tertullianus kiribû, me gotibû ev her du filozof ji malbatê paganin û dûr e derbasî Xristiyaniyê bûne. Lê Origenes di malbateke Xristiyan de mezin dibe. Bavê wî ji ber ku Xristiyan e, ji ber baweriya xwe ji aliyê dewleta Romayê tê kuştin. Ev bûye jî li ser jiyana Origenes bandoreke mezin çê dike. Yani piştî zêdetir berê xwe dide Xristiyaniyê û baweriya wî xurttir dibe. Wê demê li İskenderiyeyê dibistaneke Xristiyanan heye, bi navê Diskaleion, di bernameyên Clement de me qalaviya kiribû. Clement ji xwe li serê dibistanê ye. Origenes jî li wir perwerdehî dibîne û dibe xwendekarê Clement. Ji xwe piştî Clement jî Origenes tê serê dibistanê. Te got xwendekarî Clement te gava me qala filozof Clement kir, te gotibû Clement felsefeya Yunana antîk baş pêzane û dixwaze di nav felsefeya Yunana antîk felsefeya Xristiyaniyê de girêdanek çê bike, heta te hejmara wê jî gotibû çend cara. Origenes wek xwendekarî Clement li ser vê meseleyê çi difikire? Ya li ser vê têkiliya di navbera felsefeya Yunana antîk û felsefeya Xristiyaniyê de Origenes jî wek mamosteyê xwe Clement difikire. Yani ji felsefeya Yunana antîk dûr nasekine. Têgehên felsefeya Yunana antîk di felsefeya xwe de bikartîne. Ji xwe gava em di felsefeya wî dinêrin, em dibînin ku pir dibin bandora felsefeya Yunana antîk de maye. Yani di fikr û ramanên wî de em bandora filozofên Atînayê pir dibînin. Ev kîjan filozofin yani di berhemên Origenes de em bandora kîjan filozofên Atînayê dibînin û bi çawayî bi kîjan şiklî? Çawa bi kîjan şiklî mifhem nekir sezgîn. Yani nêrînên wan filozofan rasta rast digire yan gor Xristiyaniyê wan diguherîne? Tamam. Di nav filozofên ku li ser felsefeya Origenes bandorê çêkirine Platon heye. Yani di serî de navê Platon kanim bêjim. Ji xwe bê Platon nabe, yani zanî wek emrê Xwedê gere em navê Platon tim bêjin. Li her derê em behsa wî bikin. Ji her quncikê derdikeve pêşiya me. Di felsefeya Platon de bi taybetî çend mijarên girîng bala Origenes dikişînin. Çi ne ev mijar? Ruh gava di Platon de me qala taybetmendiyên ruhê kiribû tedî li gor Platon ruh nemire. Dîsa alema îdeayan, têgehên îdeayan û bi taybetî taybetmendiyên îdeaya başiyê. Di felsefeya Origenes de em dibînin ku Origenes li ser van mijaran pir sekiniye, lê nêrînên Platon rast negirtiye. Yek ji filozofên li ser Origenes bandorê kiriye jî Filon e, filozof Filon. Filon cihûye û di nav felsefeya cihûyan de em xebatên wî dibînin. Filon pirtûk û metnên pîroziyên İbraniyan
li gor nêrînên Platon şîrove kiriye. Ev xebatên fîlon pir bala Origenes dikişîne û di şîroveyên xwe yên têgehên felsefe Yûnana antîk de ew jî heman metodê bikartîne. Bi taybetî di şîroveyên wî yên li ser têgeha Logosê de em viya dibînin. Çi navê xweş ne fîlon. Fîlon, Navekî sade. Pehîlon tê nivîsîn. Em wek fîlon. Fîlon. Origenes em behsa berhemên wî bikin Murat. Kîjan berheman nivîsîne? Berhemên wî yên gihîştine roja me hene yan? Belê, pirtûka wî ya yan berhema wî ya herî girîng Peri Arkon wateya wî li ser li ser rêgezan, li ser prensîban gihîştiye roja me. Di vê berhemê de di Perî Arkonê de kîjan mijar hene Murat li ser naveroka berhemê li ser giringiya wê dikarî hinekî agahî bidime Perî Arkon behsa çi dike? Berhema Peri Arkon berhemeke giring e di felsefeya Hristiyaniyê de. Çima giring e ev berhem di Hristiyaniyê de wek xebata yekemîna sîstematik al ser teolojiyê tê qebûl kirin. Yani birêk û pêk bi awayekî perga li ser teolojiyê Origenes nivîsiye. Mijarên wek taybetmendiyên Xwedê, afirandina gerdûnê, xelasiya mirovahiyê, viyana mirovan û her wekî din di vê berhemê de cih digirin. Bi taybetî mijarên xwezaya Xwedê û îradeya mirovan yani viyana mirovan mijarên giring in. Giringiya van mijaran çi ne? Li ser van mijaran çi dibêje Origenes? Ji mijara ew ê dest pê bikim sezgîn ew îradeya mirovan, daxwaza mirovan. Ev mijar di berhemê de di çarçoveya pirsgirêka xerabiyê de hatiye nirxandin. Dixwazî pêşîne qala pirsgirêka xerabiyê bikim. Di felsefeya Hristiyaniyê de wek problemeke, wek pirsgirêkeke sereke ye. Di felsefeya Hristiyaniyê de gelek filozof li ser vîya sekinîne. Di vê mijarê de pirs ev e. Çavkaniya xerabiyê çi ye? Yani xerabî çima heye? Xwedê çima xerabî afirandiye û wek rexneyekî jî madem hêza Xwedê tê ra her tiştî dike çima xerabiyê ji meydanê ranake? Hristiyanî di serdema patrîstîk de yani di serdema ewliya Hristiyaniyê de bi van pirs û rexneyan re pir mijûl bûye û teolog û filozofên felsefeya Hristiyaniyê dixwazin li hemberî van rexneyan Hristiyaniyê biparêzin. Tedî me ji vîya re gotibû felsefeya parastinê, felsefeya apolojetik. Origenes di vê mijarê de berpirsyariyê dixestûyê mirovan. Origenes dibêje di destpêkê de Xwedê pergaleke bêhempa afirand û mirov di navê pergalê de li gor qanûnên Xwedê tevdigeriyan. Di vê pergalê de xerabî tune bû. Lê dûre mirov bi daxwaza xwe bi viyana xwe ya azad vê pergalê xera kirin û ji Xwedê dûr ketin, ji qanûnê Xwedê dûr ketin û xerabiyê afirandin. Li vir gava qala xerabiyê dike jî ev meseleya wê Adem û Havva. Yani gava di nav pergala Xwedê de li gor qanûnên Xwedê ji sêv dûr disekinîn tiştek tune bû, xerabî tune bû. Mirovên baş bûn. Mirovên baş bûn. Lê dûre ji navê pergalê derketin xerabî û guneha ewlî wê çaxê derket. Yani li gor vê ramanê xerabî bi tamamî sucê mirovan ya? Yani berpirsariya mezin a mirovan e li gor Origenes. Origenes dibêje Xwedê aqil daye mirovan, daxwaz û îradeyeke azad daye mirovan. Ji ber vê îradeyê mirov ji tevgerên xwe berpirsiyarin. Lê dûre viya jî dibêje Xwedê gava îrade daye mirovan di heman demê de ji bo xerabiyê jî destûr daye. Çimkî divê mirov bi daxwaza xwe ji xerabiyê dûr bisekine û nêzî Xwedê bibe. Yani wek îmtihanek. Gava tenê alternatîfek hebe ji xwe xerabî li ortê tune be wê çaxê pirsgirêk jî tune ye. Yani gava îrade di ortê de hebe xerabî jî hilbijartina xerabiyê jî dikeve çawan bêjin dikeve nav meselê û mirov wek îmtihanek divê îradeyê xwe bikarbîne û jê dûr bisekine. Teqala mijareke din jî kiribû taybetmendiyên Xwedê te behsa wê kiribû li ser vê mijarê çi dibêje Origenes?
Origenes divê mijarê de yani di nav taybetmendiyên Xwedê de herî zêde taybetmendiyeke derdixe pêş. Ev jî çi ye? Li gor Origenes başî û adaleta Xwedê bêsînor e, rehma Xwedê bêsînor e. Loma dibêje cezayên ahîretê wek cezayên bêdawî nin. Yani Origenes cezayên ahîretê bêdawî nabîne. Başî û adaleta Xwedê û rehma Xwedê bêsînore, yani ev ji bo hemû gunehan tê gotiniyan? Belê, ji bo hemû gunehan, heta ji bo şeytan jî viya dibêje. Ev nêrîna Origenes nêrîneke giring e, li ser pir nîqaş derketiye. Origenes dibêje başî û adaleta Xwedê bêsînor e. Xwedê li hemberî mirovan pir birehme. Loma wê rojek bê Xwedê gunehkarên di dojehê de jî efû bike. û hemû mirovahî şeytan jî di nav de dibêje wê bi rehma Xwedê ber bi xelasiyê veherin. Ev nêrîn wek doktrîna apokatastasis tê binav kirin, yani dibêje gunehkar wê hetayê li dojehê nemînin. Ew dema ku li dojehê cezaya xwe dikişînin wek pêvajoyekê paqijiyê dibîne. Di dawiyê de wê rehê mirovên gunehkar paqij bibin û wê nêzî Xwedê bibin. Te got gelek nîqaş li ser vê meseleyê hene, ev nîqaş çine doktrîna apokatastasis çin navek zehmet. Zehmet e. Ev doktrîn rê li ber nîqaşan çawa vekiriye? Ev nêrîn sezgin di serî de ne li gor nêrînên kilîseyê. Li vir û di bernameyên berê de jî gava em dibên kilîse qesta me ew e. Yani doktrînên Hristiyaniyê. Gava em dibên kilîse qesta me wek ew e. Wek sembolekî. Sembolek, em behsa mekaneke fizîkî nakin. Na, mekaneke fizîkî nakin. Yani wek temsiliyeta Hristiyanî, wek Vatikan em dikarin bifikirin. Wek doktrînên sembolên Hristiyaniyê temsil dikin. Li gor kilîseya Hristiyaniyê cezaya ku Xwedê dide cezayeke bêdawî ye. Yani mirovên gunehkar, rehên gunehkar wê hetayê li dojehê bimînin û cezaya xwe bikişînin. Lê Origenes li hemberî viya tiştek cuda dibêje. Dibêje Xwedê baş e, bi edalet e, bi rehme û wê roj bê gunehkaran jî efû bike. Ev nêrîn Origenes jaliyê kilîseyê ve nehatiye qebûl kirin. Di sedsala şeşemîn de li bajarê Konstantinopolisê niha li nav Tirkiye wek bajarê Stenbol tê zanîn konsûlek dicive. Bi navê Konsûla Konstantinopolisê ya duyemîn tê zanîn. Konsûl wek civîn, yani em dikarin rave bikin. Di vê konsûlê de ev nêrîn wek şaşitiyeke mezin hatiye qebûl kirin û Origenes jî wek kesekî ji rê derketî hatiye îlan kirin. Yani li gor nêrînên kilîseyê tev negeriyaye û li gor nêrînên kilîseyê çawan bêjin li hemberî wî gotineke gotiye. Loma Origenes wek kesekî ji rê derketî tê îlan kirin. Di nêrînên wî yên ser wextê de jî em dîsa dibînin. Yani Origenes dîsa di nêrînên ser wextê de dîsa wek kilîseyê navfikir e. Çi dibêje li ser wextê Origenes, ya jî ez wisa bipirsim di nêrînên Origenes yên li ser wextê de kî jan nêrîn ne li gor nêrînên kilîseyê ne? Li gor Hristiyaniyê wek her tiştî wext jî jaliyê Xwedê hatiye afirandin. Di bernameya sersalê de me hinek qalaviya kiribû. Wext, dîrok, zeman, yani her tişt bi destê Xwedê hatine afirandin û bi destê Xwedê dest pê kirine. Loma li gor Hristiyaniyê destpêka zemanê afirandina gerdûnê ye. Bi afirandina gerdûnê ve wext dest pê dike, zeman dest pê dike û heta qiyametê dajo. Lê Origenes ji viya cudatir tiştek dibêje. Origenes li gor Origenes afirandina Xwedê ne destpêka zemanî ye. Yani afirandina gerdûneya jalî Xwedê ve hatiye afirandin ne destpêka zemanî ye û Xwedê di nav zemanê de cih nagire. Afirandina Xwedê li derveyî zemanî ye. Bê destpêke û bê dawî ye. Ji ber ku afirandina gerdûnê wek destpêka zemanê qebûl nake, ev nêrîna Origenes jî jaliyê kilîseyê ve hatiye rexnekirin.
Yani arast gava mera bi çavekî çawan bêjin mantıqî li vê nêrînê mêze bike, Origenes dixwaze bi vîya mezinbûna Xwedê nîşan bike. Belê ji xwe di ramana İslamiyetê de jî ev yani xweda derveyî zemanê. Belê, Tiştekî- Origenesî tiştek nêzî vîya dibêje, evet. yani dibe afrandina wî, tevgerên wî di nav Evet. zemanê de nikare bê nirxandin, çünkü ew bi zemanê nikare bê Sînor pîvan û kirin. sînor kirin. Belê. Lê kilîse vê nêrînê jî rexne dike, yani ji ber ku ne li gor nêrîna kilîseyê vîya jî Çuha- rexne dike. Dogmayên kiliseyê ne. Murat gava meqala Clement û Tertullianus kir, her du filozof di meseleye ahlakê de dibin bandora ahlaka Stoyê de mabûn, me behsa wan kiribû. Origenes li ser ahlaka Stoyê çi difikire? Di nêrînên wî li ser ahlakê de bandora ahlaka Stoyê heye yan Belê, felsefeya Stoayê bi taybetî ahlaka Stoayê wek gelek filozofên Xristiyan bala Origenes jî kişandiye. Di ahlaka Stoayê de tedî jiyaneke sade heye. Evet. Jiyaneke li gor xwezayê heye û meriv bi vî awayî dikare bigîje bextewariyê. Origenes ji vir xwezayê radike, dibêje jiyaneke li gor Xwedê meriv digîjde bextewariyê. Yani navê hêzê diguherîne. Hêza sereke diguherîne, li gor Xristiyaniyê dêrva xwezayê re Xwedê tîne serî. Lê di meseleyeke din de di ahlaka Stoayê de guherîneke mezin çê dike, meseleya azadiyê. Stoa Parêz digotin li gor xwezayê bijî, tiştê tu nikarî biguherînî qebûl bike û li gor wî bijî. Origenes vîya qebûl nake û qala hêza îradeya mirovan dike. Dibêje mirov bi xwestek û daxwaza xwe dikarin tercîha bikin û hin tiştan biguherînin. yani birastî di gelek meseleyan de şîroveyên cuda û balkêş kiriye Origenes, heta teqal kir te got şîrove û nêrînên wî yên li hemberî nêrînên Xristiyaniyê jî hene. Çavkaniya van şîroveyên Origenes çi ne Murat? Ya Origenes sezgîn ji xwendin û şîrovekirina pirtûkan, metnên ji pirtûkan ji xwendin û metnên pîroz pir hes dike. Ev jî bandora Filon e li ser. Yani Filon gava me qal kir têdî, me got ew metnên İbraniyan li gor nêrînên Platon şîrove dike. Ev metodê Origenes jî bikartîne. Xwendin û gihîştina wateyên cuda yani wek rêbazeke bikartîne. Rasterast metneke naxwîne û pê bi wateyekê qîma xwe bi wateyekê tenê nayne. Li gor Origenes pirtûka pîroz tenê bi wateyekê nikare bêfehm kirin. Divê meriv bi şîroveyên cuda jê wateyên cuda derxîne. Li gor Origenes ji xwe di metnekê de ji aliyê wateyê ve sê qonax hene. Berî ku tu bipirsî ez bêjim a ewilî a ewilî wateya herfî ye, yani wateya herfî çi ye? Xwendina herfan e, tenê xwendin e. Wateyeke kûrnin e, meriv çawa dixwîne, yani wek tenên binavkirin e. A duyemîn wateya ahlaqî ye, ev wate di jiyana mirovan de wek rêbertiyê dike û şîretan dide mirovan. Wateya sêyemîn, qonaxa sêyemîn a herî giring e, wateya ruhî ye. Ev wateya herî kûr e, li ser zanîn û veşareyên Xwedê ne û meriv pê digîje rastiya gerdûnê. Sezgîn di bernameyên Clement'e tedî me qala du têgihên girîng kiribû, Gnosis û Logos. Ev gava meraviya dixwîne nêrîn Origenes gava mera dixwîne, mera dibîne ku bandora Clement li ser pir çêbûye. Li vir rasterast qala Gnosisê dike. Yani wateya ku li ser zanîn û veşareyên Xwedê rasterast Gnosisa Clement e. Çünkü li gor Clement jî Gnosis yani zanîna Xwedê wek zanîneke pîroz bû û rasterast li ser Xwedê bû. Min ew merak kir te got ji İskenderiyê wê çaxê de pirtûxaneya İskenderiyê hîn ser piyayê yana? Ya Pirtûxana İskenderiyeyê edbê wê demê li ser piyayê, yani hîn nehatiye Xweyayê ji şewitande. pirtûxanê derneketî, hengî ji metnên pîrove kirine.
باشه مراد سپاس دکم بو وان آگاهین لسر اوریگنز بخیرا وان آگاهین ما ویجی ناسکر اوریگنز ناسکر قهوه ما دقاده اگر تشتک بخوازی بیجی تو نبه از بیم هم دکارم برنامه بقدینه yani wek gotineke dawiye ez dixwazim xala têkiliya Clement Origenes hinek bikim. Ev Clement Origenes eger em wek ekolekî wek komeke qebûl bikin li hemberî Tertullianus cî digirin. Yani Clement Origenes çanda Yunana antik başsanın, felsefe Yunana antik başsanın û têkiliya xwe jî pêre naqetînin, qut nakin. Lê Tertullianus tedî rasterast sînoreke dixist nav Atîna û Qudusê. Yani digot tu têkilî di nav wan de tuneye aherî giring. Qudusê helbet biya wek sembolekî yani Xristiyaniyê derdixist pêş felsefeyê li dû xwe dihîşt. Lê Clement Origenes ji xwe gava me re fikrê wan, pirtûkê wan, şîrovê wan dixwîne meriv dibîne ku çawan bêjin têkiliya xwe ji felsefe Yunana antik venaqetînin felsefe Yunana antik ji bo fehmkirina Xristiyaniyê ji bo avakirina felsefeya Xristiyaniyê wek rêbazeke sereke bikartînin. Em ê Origenes devam bikin yan Murat? Na Origenes bi min bernameyek bese li ser ji xwe ya ew têgehên di Clement'e meqal kiribû Gnosis, Logos yani ev heman tiştên dişibin hevin mijarên hevparin Origenes jî wek xwendekarê Clement di bandora wî de maye loma naxwazim vana dîsa dubare bikin Origenes bernameyek tenê bese li ser. Başe piştî Origenes em ê kê naz bikin? Sezgîn wele piştî Origenes merivekî giregir filozofekî gran em ê qala wî bikin Augustinusê ezîz, Augustinusê xoşewîst yani li ser wî heft bername, heşt bername, dozde bername êdî çend bername baş o nizanim û merivekî giranê jî gerem hinek gotinê xwe li ser hinek yani bi baldar tevgerin. Em şwa em mirovê giranin. Ji Augustinus ez ditirsim merivekî evet yani têkilî wî kur hene loma divê em hinek baldar bin. Tamam em ê baldarî em ê gotinê xwe dikkat bikin. Augustinus di bername bêde em ê dest pê bikin di felsefeya serdema antikte tedî Platon ez neşaş me çar bername li ser çê kiribû. Augustinus jî wek Platona felsefeya Xristiyaniyê bifikire. Yani merivekî çawan bêjin jiyana wî pir hecêbe ez ê pêşî qala jiyana wî bikim. Dûre herhalde ji jiyana xwe hinkî ditirse dibe diyes tobe bikim o verim ser rêya rast. Ha xuyayê jiyana wî em bêjin ji du beşa pêkdê. Yani ji du beşa o yani jiyanekî pir ecêb. Loma di bernameya ewlî de ez ê nek qala jiyana wî bikim o ji jiyaneke çawa derbas biye, derbasî Xristiyaniyê biye û di Xristiyaniyê de gîştiye asteke em bêjin pîroz yani. Loma bernameya bê edibêm bira goftarê me li bendê bin. Baş Murat vê çayem karin xatir ji guhdaran bixwazin. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe